Ji 37 salan ve ku ev zilamê 60 salî di serê hemî sibehan de hînê hatina dikana xwe ya dirûnkariyê bûye. Da ku li pişt makîneya xwe rûne. Makîneya ku gelek bîranînên wî pê re hene. Ji ber ku evê makîneya dirûnkariyê ew ji bêkarî û betaliyê parast. Dema ku ji sedemên aborî dest ji dibistanê berda. Ferhanê Ebasê Murad li gundê Tilşiîra Aşîtyan ku li gundewarê Rojhilatê Qamişlo ye, çavên xwe li jiyanê vekirine. Ferhan li ber destê xwişka xwe hînî pîşeya dirûnkariyê bûye. Hetanî ku seredestiya wî li ser kar çêbûye û êdî bi xwişka xwe re cil û bergên jinên gund dirûtiye. Min şehada sertîfîka 57 de standiye. Piştre salkê di dûa ez wilo çûme mala xwe xwe me xilqa çûm ser mekînê dirûniştim terîşek da ber min xwe elman de dirûtinî. Wextê min xwe elman de dirûtinê ke ez derzê bimeşênim ew ê na qet in danem digot vê derzê bide vê derzê vê derzê. Tiştê min didirût û digotim çêke min fêm dikir çilo çê dibe yanî. Ji wî hedî ez elimîm yanî ez vê ca hingî dilê pîreka li gunda hebû ez elimîm me peve kirin êdî ez elimîm me dirûtinê. Dema ku Ferhan dest ji xwendinê berda di cî de hayê wî ji wê yekê çêbû ku dê ev yek bandoreke neyînî li paşeroja wî bike. Ji vê yekê biryar da ew xwe bi xwe debara xwe bike û şopa dirûnkariyê bidomîne. Yekem gav ji hêla Ferhan ve kirîna makîneyeke dirûnkariyê bû da ku paşê ji gundê xwe koçî bajarê Qamişlo bike û pê re jî destpêkeke nû ji başbûna rewşa wî ya aborî peyda bibe. Ez medresê qut bûm û zirûfê me madî nemeşîn, ez mulzem bûm go ez mekîneke xwe hingî feraşê bi 125 wereqa bû me yek kirî. Ê ez salkê di dûa li gund dişixulîm baş bû ne bi şiklekî, heval nema hebûn li vê dirê hatin dişixulîn, dikanke kewiyê vekirin got niha çi dikê li Tilşîrê meselen li gund were Qamişlo ya şixul heya vir de dera hana te li vê dirê çi dikê? Min got ez ê sibe bisikletek hebû. Elê siwar bûm ji Teşîrê ez hatima Qamişlo. Piştî karkirina li pêşiya dikaneke caw di sala 1973 de li keviyên bajarê Qamişlo Ferhan ji xwe re cihekî dirûnkariyê vekir. Lê vê yekê gelekî dom nekir. Ji ber ku Ferhan di cî de hat navenda bajarê Qamişlo û dikana xwe ya anha li gel yeka din kirî. Da ku paşê bibe wekî kargehekê û akîbekê ji dirûnkaran lê kar bikin. Lê ji sedema rewşa xerab a aborî projeya wî bi ser neket. Meriv kîma hebû ji gund, ji gundê Hilwa dibêjinê de dikan gewî li vir hebû, hat pey min got were li cem min bişixule li devê dikanê û lo belkî we dîtiye mekîne li devê dikanan e. Ê kirîvê me jî bû li cem mam ez 63 ya li cem mame heta 73 ya. Li pêşiya dikanê li ber wê sermayê Li ber wê ew ê û ne nîro dihatine malê û yek sehbe heta êvarî û ew ew tiştê em dişixulîn me bi nêvî dikir. Ferhan ji dirûnkarên herî kevn e di vê bazarê de. Bazara ku xudanên wê cihûyên bajêr bûn û penaberî Ewropa û Emerîka bûn. Carnan xudanên van dikanan navên ewan cihûyan bi bîr tînin, jê û pê ve tiştekî wan nemaye. Berî niha wextê em dikanê berê de bûn û li cem xelkê bûn û dikan hingî sûk, eswaq şiklek bûn. Bidaeta hingî şiklek bû. Alema hingî şiklek bû. Alema hingî te bi deyn dayê de heta sala dî diçû tanî. Tenha tu nikarî gavkê bidê yekî bi deyn ew çû. Sûka me yî Qamişlo berê 63 ve wextê ez hatim teqrîben cihû nemabûn, mabûn sê însan. Muxtar mabû, reîsê Tayîfa Mûsewiyê mabû, yek jê elmuhim sê çar wilo cihû mabûn. Ev naman başka başka em ê bêjin sûka Qamişlo çilo esasiya esasiya welê wê cihû bûn. Wextê cihû hatine Qamişlo pişt re fulaha girt. Kurmanca di wextekî de digot em nabine dikandar yanî em eybe em etariyê bikin. Heta vê cewda xeyîrtin însan mecbûr bû bike yanî. Ferhan ne kesê herî kevn e ku di pîşeya dirûnkariyê de kar kiriye. Her wiha ev bazar jî ne taka bazara kevn e di Qamişlo de. Lê belê hin bazar hene ku temenê wan vedigere temenê yekem hîm di bajarê Qamişlo de.